Hêzên Sûriya Demokratîk HSD got wan casûsekî Tirkiyê, ajanekî Tirkiyê girtine, wî kesî dixwest li nava bajarê Hesekê otomobîleke bombekirî biteqîne. Navenda Ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk Hesekê, HSD, di daxuyaniyekê de got hêzên wan yên taybet di operasyona Sondê de, ev navê operasyonê ye, li dijî casûsên Tirkiyê dest pê kirine û di vê operasyonê de wan ajanek girtine, bo wî re 6 kîlo madeyên teqîner hatine girtin, wî kesî dixwest otomobîleke bombekirî li nava bajarê Hesekê biteqîne, lê nikaribû wê otomobîlê biteqîne û ji aliyê hêzên taybet yên HSDê ve ew kes hatiye girtin. Hêzên Sûriya Demokratîk HSDê nasnameya wî kesî diyar nekir. HSDê ragihand ku çar endamên wê di bombebarana drona Tirkiyê de li duh li bajarê Amûdê canê xwe ji dest dane û hejmarek welatî jî dema ku wan dixwestin wan şervanan rizgar bikin birîndar bûne. Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje di topbarana bajarê Kobanê û derdora wê de jî ji aliyê Tirkiyê ve zarokekî canê xwe ji dest daye, çar kes jî li wê derê birîndar bûne, jin jî di nava wan de hebûn. HSD ji hêzên niştimanî û navdewletî xwest ku helwestekê li dijî wan êrişên Tirkiyê nîşan bidin. Li Eyn Îsa jî çar kesên sivîl di topbarana Tirkiyê de canê xwe ji dest dan, pênc kes jî birîndar bûn. Di van rojên dawiyê de Tirkiye êrişên Tirkiye li dijî Rojavayê Kurdistanê zêde bûne. Ev bêguman jiyana welatiyên sivîl dixe xeterê ji ber ku ew operasyon bêhtir li ser sînor çêdibin, Rojavayê Kurdistanê jî li ser sînor e. Heta niha zêde nayê zanîn ka ew êrişên ku Tirkiye dike heta kengî berdewam dike, li ku derê radiwestin. Êrişên ku çêdibin jî ji xeynî HSD, hêzên Amerîkî yanî cihên ku êriş diçine ser wan deran, kî li wan deran hene? HSD heye, Hêzên Amerîkî hene, Rûs hene û hêzên Sûrî lê dimînin. Yanî ev cihên ku têne bombabarankirin, topbarankirin ji aliyê Tirkiyê ve ew her çar hêz lê dimînin. Lê ne Amerîka û ne jî Rûsya helwesteke cidî û tund li hemberî wan êrişên Tirkiyê heta niha nîşan nedane.